Şerê onlaynê. Di sedsala 21an de ceng û bihevçûn dîsan gûr dibin. Lê vê carê ne bi şûr û topan weke berê. Şerê nû şerê agahiyê yê lezbûnê, yê mêjî û zanistê. Ev şerê înternetê ye. Yê nezan xwe dixapîne ango trimbêlan di nava belengazan de diteqîne. Û hemwelatiyên xwe dikuje. Şerê nû li ser ekranan pêk tê. Ev şerê berjewendiyan yê vekirî ye.